Her ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rêkeftina Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexda derbarê rewşa Şingalê û derxistina çekdarên pkk û Heşda Şebî, ez berê xwe dime cem birêz Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî û herwiha çalakvanê Kurd Fêsel Elî ku da ku li gel wan gotûbêj bikim. Mamoste Fêsel ez ê Ew li cem te dest pê bikim ku tu bi xwe weke çalakvanekî xelkê Şingalê. Ev rêkeftina navbera hikûmeta Herêm û Bexdadê hatî kirin. Çi karvedan, çi bandor li xelkê Şingalê kir gelo xelkê Şingalê bi taybetî derbider û di kampên derbideriyê de çawa dibînin vê rêkeftinê? Kak Zinar û em xêr hatina mîvanê te jî dikin. Îro em kêfxweş in ekan bûna mîvan. Bi rastî gelek kervedan hatîna encamdan ji aliyê xelkê Şingalê ve. Lê ez bi xwe weke çelakvan û ez li vê rewşa Şingalê dinêrim û ez bi xwe hecîmayî dimînim heke em roja qirar hatiye îmzekirin nêva hikûmeta Hewlêr û Bexda de ez dibînim heke hîç Kesekî nizanî encamê di wê rêxewtinê çi ne, heke hineka neradîbûnê di xwe diyar dikirin û hinek cîhata. Gelo ne lazim e heke cihekî siyasî be ya cihekî rewşenbîrî be yan xelkekî sivîl jî be berê wan xalê ew ê di ser hatîne îmzekirin bibînê dûra neradîbûnê di xwe diyar bike. Lê ya ji aliyekî siyasî ve em lê nêrin ew aliyê hinek karvedan hatîne kirin û çi em bijîn mizahirat li Şingalê û geleka neradîbûnê di xwe diyar kirin lê em dibînin ne li mesleha xelkê Şingalê de yîne ji ber nuqta here berê me aniye ziman jî hîç ew xal nedîtîn neradîbûnê di xwe diyar kirin bi mana ew ne ew xalê hatîne îmzekirin bi mana ne li mesleha ewan cîhatê siyasî de yîne. Lê mixabin Ne di mesleheta kî de ye kak Fêsel, ne di mesleheta kî de ye? Bi tekîdî ew gotî ew gotî gelek fesaîlê di miselh li Şingalê de heyne. Gotî Kurd Kurmancî weke Şingaliya gotî çi pkk bi navê YBŞ û Hêza Êzidxan û gelek navê dî jî li ser in û çi Heşda Şebî jî hinek bi ser Heşdê Şebî ve. Ji ber Heşda Şebî Hinek bi ser Xezalî ve ew ne radî bûn. Ê dî bi serê Lîwa Hisên wan ve ew di radî ne, ew bi ser hikûmeta Iraqê ve. Ji xwe dê fesîlit Heşdê Şebî li Şingalê ne. Ji aliyê pkk ve ew ê li gel pkk û bîtira wan jî ew ê ew ê dilê wan î mayî ji ji Partî Demokratîk Kurdistan yan bercewendiyê di wan bi cî nehatîn çûyîn geştîne a pkk em dibînin ne li ser mesleha a xelkê Şingal ya xelkê sivîl ya ew keç û xwişkê di me 40 li kampa Holê li destê DAIŞ de yan ew ê rizgarbûyê destê DAIŞ li bin xîveta de em bînin ne ser mesleha wan dipeyivin. Gelo ne muhîm e berî em wan xala bixwînin yek bi yek û em zanibin em zanibin gelo başiyetî de ye yan xerabiyetî de ye. Heke heke piştî rojekê û ew hatbana xwendin û ew xal û nû gotbana em ne diradîna ez yek nuha min ê gotba çêdibê ne li berjewendiya Şingalê de bê. Lê ew xalê hatîne dayîn û hatîne ragihandin ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hemû jî paya yanî 100% berî hikûmeta Iraqê û berî hikûmeta Kurdistanê li berwencê ê hikûmet ê xelkê ê Şingalê de ya û xelkê Şingalê gotî ê herî mufîtir ez bijîm li 2006 û heta niha tiştek yanî qirareke weka vê qirarê nehatiye dayîn lê me tiştek divê heta niha em jî Ez bi xwe gelekê bi kêf nebûyme bi vê îmzê ji ber tiştekî. Em heta em dibêjin yanî erdilwaqi yan em dibêjin heta neya yanî Baş e kak Fêsal ez ê bêm li ser demê bicîkirina wê li ser erdê. Bi min re bimêne kak Fêsal ez ê dubare vegerime cem te berê xwe bidime cem mamoste Ebdurehman Gelo. Mamoste Ebdurehman ji rûyê siyasî ve ev rêkeftina hatî kirin. Bêguman gelek name tê de ne. Ew aliyên ku name ji wan re hatine şiyandin kî û kî ne ne û çi name ne jî. Belê spas ji bo bernama we û mêvanê we. Gelek spas. Ev name bi xwe ji navbera du aliya de Yani wek dibê di çarçoveya di çarçoveya dijatiya di navbera Amerîka. û Îranê de tê xwendin ev yanî ev bûyerê ku dibin îro berî rojên hindik mane ji hilbijartinên Serokatiya Amerîka re dezgeha komarî li Amerîka ew mecala munawerê pê re nemaye ku hinekî wek divê sistbûnê yan çareserkirina pirsgirêka ku tecîl bike ew munawere ew mesafeta zemenî pê re nemaye. Amerîka îro dixwaze weke ku demokratî wê tohmetbar dikin û ti siyaseta Trump ya zelal li Rojhilata Navîn nîne, yanî siyaseta wî ya ya vê îdara Amerîkî li Rojhilata Navîn wekî tiştekî zelal nîne. Ji bo wilo dezgeha desthilatdariya Cumhuriya li Amerîka wekû şer li dijî Îranê, şer li dijî edewat û mîlîşyatê Îranî dike. Pkk jî yek ji wan mîlîşyatê ku îro bi ser mîlîşyatê Îranî ve ji ber wek dibê li ser Heres Sewrî mehsûbe yanî wek dibê di wî îtarî de di wê çarçoveyê de tê û Amerîka bi xwe jî zanê û deng ne saf ye dengê we nizanim qut dibê ev deng. Dengê te bi zelalî digihê mamoste Ebdurehman dengê te bi zelalî digihê. Ê baş baş e baş e ji min hinekî a. Meydana meydana siyasî ya ya Iraqî û Sûrî li hember ew li hember stratejîya Amerîkî yek meydan in ne du meydan in. Îro Amerîka wextê ku gerekê dike yan livekê dike yan alîkarîkê bi leşkerî bi pêşmerga re dike yan bi Rojavayê Kurdistanê re tê hemû dikevê wê çarçoveya ku berî hilbijartinên xwe ji rikeberê xwe yên demokratî re dibêjin em xwedan helwest in li Rojhilata Navîn û helwesta me zelal e, em li dijî Îranê û edewatê Îranê kar dikin û em ê li dijî wê biwestin û belkî rojên bên hê zehmettir bin. Yanî niha rojên bê, rojên nêzîk belkî meselenên em wek dibê em ne alim el xêb in lê belkî bûyerên dramatîk jî derbas bin di ji ber van grûpê biçûk wextê xwe ne razî dikin ji îtîfaqa Şingalê yanî Îran xwe ne razî dike heta Tirkiye dewleta kûr jî ne razî ye ji vê îtîfaqê ji ber mutederir in. Tenê tişta ku ez dixwazim dîsa îdafe bikim ew topbarankirina dewleta Tirkî ji Kurdistanê re ji deverên Zaxo û Duhokê re ewane herêma Kurdistanê bi diplomasiyek bilind ew mesele tefîl kirin li cem Amerîkiya û guşarek jî çêkirin li cem Amerîkiya eno nema tê qebûl kirin derbasbûna Tirkiye û wek divê û topbarankirina gund û bajarên me û xelkên me yê sivîl dikevin metirsiyê de ji mesela hebûna pkk û dijatiya pkk û Tirkiye ya mufteil ewa em wek divê em dixwînin wekû mufteil ji bo ku karibê ew dijminatiya em bêjin şekilî ji bo karibê rewşa aramiyê li Başûrê Kurdistanê têk bide. Mamoste Abdurehman, te got ku di demeke nêzîk de hinek bûyer wê werine encamdan. Ew bûyer wê çi core bûyer bin û di heman demê de Tirkiye ji ber çi nerazî ye ji rêkeftinê? Tirkiye wekû hicet ji dest wê hate kişandin inu va hinek hene ciddî ne qewê dewlî ne Iraq, Iraqa rismî ne Iraqa mîlîsyata, Iraqa rismî bi Herêma Kurdistanê ve wekû muessesatê dewleta Iraqê û wek divê dewleta Amerîka û hêzên Umam Mutehîde, Umam Mutehîde bi xwe jî şirîkê vê îtîfaqê ye. Yanî ev hêzên hazir yê ku serpereştiya vê îtîfaqê dikin. Yanî wek dibê destûrê nade Tirkiye êdî destêwerdanê bike. Yanî şixulê Tirkiye namîne. Tirkiye ne razî ye. Tirkiye dixwest dixwest hicet hebe. Tirkiye dixwaze hicet hebe, dixwaze PKK hebe. Û li aliyê Îranê jî Îran wê ne razî be. Niha Îran wê wa milîşatê xwe bişixulêne. Yanî muadele ne gelekî ne gelekî zehmet e û ne gelekî mueqed e. Yanî em karin bêjin ev e çend sal in di berlemanê Iraqî de û nakokî di navbera Hewlêrê û Bexdayê de hene ji bo meselê bûdce û ji bo meselê em bêjin muwazena pêşmerge û hikûmeta hikûmeta Bexdayê heta niha jî hê razî nebûye ku meselên pêşmerge wek dibê temwîlê bicî de di wê wextê de ku meaş û rewatibê wan mîlîşyata ji hikûmeta Bexdayê ji Wezareta Dîfaa Bexdayê bû. Baş e Mamosta Abdurehman. Ez ê dubare vegerime cem te bi min re bimîne. Ez ê bira xwe bidime cem Kak Fêsal. Kak Fêsal xelkê Şingalê niha piştî vê rêkeftinê ku hatiye imzekirin Hûn çavê we niha çaverêya çi dikin? Hûn dixwazin kengî ew rêkeftin were bicîkirin? Gelo xelkê Şingalê amade ye piştî bicîkirina rêkeftinê vegerê ser zêdên xwe û careke dî Şingalê avadan bike? Bi teakîdî ev xelkê Şingalê çaverêya îro berî siba ew bêne cîhkirin ew biryara hatiye dayîn. Lê berî ez behta vegêrandinê û ewa kêfa xelkê Şingalê bikim, milahezeke kiçik ser peyva kak Abdurrahman heye. Takîdî wî aniya berçav Îran ji nûha de ew mêlîşiyatê bi ser Îran ve weke Xezalî got ez misteid im ez mêlîşiyatê xwe bibime Şingal û ez li ber pêşmerga bisekinim û ez nêlibim derbas bin. Takîdî ne li mesleha Îran de ye. Ji aliyê Tirkiya jî ve ez bi hinekê li gel kak Abdurrahman im ne bi hemû Ez dibîjim hikûmeta Tirkiya jî mitefiq e PKK Şingalê derîne lê ê new hikûmeta Tirkiya zanê PKK bi rehetî dernakeve çaxê PKK bi rehetî derneket weke nêrîna min ez dibînim Tirkiya wê bi qewet tedexilî Şingalê bê û mecal tî de nîne wê bi mehneyek yan silahek Bijî ew hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistan nikare derîne, em mecbûr in tehdîdê ser me dikin em bikevine Şingalê de. Em ê êna eser pirsa te bi rastî xelkê Şingalê paya bîtir ez karim Baş e kak Fêsel, kak Fêsel berî ku tu bersiva pirsa min de pirseke din di vir de heye derbarê gotinê te. Pkk, em ê behsa pkk bikin û Heşda Şebî. Heta weke niha ziyanên ku bi Şingalê gihandine, xwedê Şingalê çi ziyan gihandine de û Pêwîst e û bi taybetî xelkê Şingalê çi ziyan gihiştiya ji encama kiryarên her du aliyan? Bi rastî Heşda Şebî, me berê behsa Heşda Şebî kin. Heşda Şebî bîdaya hatî her du her bi sê mangê berê hinek tadeyî hebû, tirimpêlê di wan bê silah bûn. Hinek ji xelkê me bilaxes ew ê weke rojnamevan, weke çalakvan astengî jê re çêdikirin. Hinek silah di xelkê jî birin. Ew çend mehê berê bûn. Lê ev bûye demekî dirîj Heşda Şebî tê ziryar negihandiya xelkê Şingalê. Na Heşda Şebî ew ê xerîb em ê bijîn gelek nebûn xelkê Şingalê ew ê pîra ew hêlayne qeweteke Heşda Şebî li wê derê nîne. Lê ji aliyê pkk ve gelek tadeyî gihandiye xelkê Şingalê. Mixabinî ve ke Kurd tadil ke Kurd bike û ebed em ne dilxweş in. Li kî cî bê tadil yek însanî kurd bê bawer bike xelkê Şingalê wextê şerê li Rojava heke şerê ser Şingalê ba em hew çendê bernediketin û me hêstirî ser nedbarandin û me got bila bên malê me jî divekîne wan jî ciwamê ra li sisê heş deriyê xwe ji me re vekirin û harîkarî ji me re kirin lê ez ê bijme te ma em Şingalî bi zimanê xwe bi nav û deng in heke çi yekî Şingalî peyivî be bijî a vî Şingalî ya ew ziman xeyrandîne nehê yanî nemaye ew ziman Da ku xwişkê di me berê heka yek yek çû ji xwe re xwestina yekê nizanim bi zimanê we nêrîna jinekê ji xwe re bixwaze ke pirs kiribe gotin yekî dengê wê jinê nekiriye. Lê niha ew jineka pîr xesil demaxê bal çekîne wê tê bijê em Erdogan şermezar dikin nizanê Erdogan kî ye nizanê serokê kê dewletê ye. Sibehê heta îvarî her yekê lafîte kirîne dêzde û deranîne ser van şera wan miqabilî pereyekî ya tiştekî tu zanî Çaxê fermanek bi serê ê malekê yan gundekî de hat yan bajarekî de hat û heke pêşeş zaro ji malekê çêbûn, ekîd weke dîna hêstirî ye li ba gelekê ji xelkê me yê Şingalê çêbûye, halê nefsî ye li ba geleka çêbûye. Ev car bijnê tê xelkê Kurdistanê dijminê hikûmeta Iraqê dijminê we Erdogan dijminê we yanî çî me û Erdogan li ber yek û do bi rastî me nexweş e yekî Kurd bê his ji Erdogan nake ji ber dijminatiya Kurda hemû dike lê ma ti cara ma xelkê Şingalê dijminatiya kesekî nekiriye sibê heta êvarê Erdogan şermazar dike ne ji aliyê ka ê fikrî ve ji aliyê dî ve keçê me 16 salî û 14 salî Gelek cara me wasite jî digirtin heta heta yekî me bûye pêşmerge ew jî lazim hemrê wî 19 20 sal bane ya be cêşê Iraqê ya be polîs me pere jî da heta ew dibû. Ew ên me nuhên 10 salî û 12 salî wê wan zarokê kiçik bin û xesil demaxil çend jî were me wê berxwedaniyê kin wê bine Qendîlê wê bine Efrînê wê bine niza kê derê tenê zarokê di wan Kurd e çûne. Ev ji vê nehiyê ve, ji nehiya dî ji ve çayê me hemû qul kirîne, ereb kirîne te bi rastî bilanê ew kurd in û bila li nê me vane mişkîle nebû. Bes wê ji ber çi ereba in, ew erebê di destê di wan Çawa erebê ku dirê mamoste Feysel erebê ku dirê anîne çiyayê Şingalê? Ereb ereb berê hemû ê wan gundê derûdorê ê Sûriya ew ê derûdorê Qamişlo wan ew ereb in. Erebê di gundê derûdorê Xanesorê hûnê wan ê Hesawî ku Reşmî Ereb me navê ji ber weqet bes ew gundê derûdorê Şemalê Nefs el weqet Umidîban kamileten Daiş bû, çend gundê Umidîban hemû nuhey pîre û gundê Umidîban berî xelkê Xanesorê û Sinûnê vegeriya ser mal û halê xwe li bin ala a pkk de li alê Kurdî de mixabinî ve. Lê ev em ji ber vêkê em dilgiran nin ji pkk, pkk em xelas kirin, pkk rê ji me re vekir, pkk heta pkk derket ba ew ew ê pêşmerga xelkê Şingalê, ew ê partî, ew ê yeketî Wê berî ê pkk wê wê dua ji pkk re kiribane wê di serê wan maç kiriba û destê wan maç kiriba û goba heta dinyayê em qenciya teşbîr nakin lê mixabin hatine Şingalê got me win xelas kirîne lê hema na heka nuha tirpêla min li cihekî atil bû yekî jarî min destê xwe da tirpêlê dehf da wê bijê lazim tirpêla te ji min jî re bê pkk dibêje lazim win ji me re bin ya be win milkê me ne me win xelas kirîne win milkê me ne em em ne em ne bîdaeyek in me dikirin me difiroşin. Hemareke însanekî fikreke xwe ye qebûl nakin. Aleke Kurdistanê kiçkok bê tirpêlekê ve ji Kurdistan ça wê sekinîn vê alê jî ke çênabê. Ala Kurdistan e ne ala Partî Demokratî ya alya Yeketî ya. Lê em mişkîla pkk ev e. Ji aliyê dî ve jî ev e no xelkê neradî bû mesen ji ber çi ney radî ye. Yanî me ji xêr em zanibin em ji ber çi neradî ne vê tifaqê. Ew tifaq yanî pkk dijî wê sekinê. Çima pkk wê dijî wê sekinê bî? Mana pkk dijî îrada xelkê Şingalê sekinê. Lîne ev ev dî ev tîfaqa tarîxî ye ji xelkê Şingalê re. Yanî hesab bike hîmaye duweliyeke kiçkok e. Em nabêjin hîmaye duwelî bes ji aliyê weke mamosta Ebdurehman gotî ji aliyê Amerîka û ji aliyê Ewropa û û pîrozbaya Wizareta Xaricîya Amerîka ev tifaq hatiye çêkirin. Em li hêviya biryareke wisa bûn. Şingal bê teemîrkirin bi zextê Amerîka û Ferensa. Ev 2500 polîsî Iraqê ji xelkê Şingalê bê bibe polîs ev 250 milyon mehê wê keve e Şingalê de xelkê Şingalê hejar e 250 milyon sûka Şingal wê meşê ji aliyê aborî ve yanî Baş e kak Fêsal ez ê dubare vegerime cem te min re bimêne. Mamoste Ebdurehman te gotinê mamoste Fêsal bihîstin kiryarên ku li Şingalê hatine encamdan çi li ser destê Heşda Şabî çi li ser destê çekdarên PKK. Ev rêkeftina hatî kirin em karin bêjin yekem pêngava ji bo derxistina PKK'ê bi yekcarî ji deverê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê ev rêkeftin wê çi bandorê li ser bike? Berî ez bersiva vê pirsê bidim, ez dixwazim bêjim ji xeletiya mezin bû berê ku me PKK wekû hêzek Kurd dihejmart. Ev e xeletiya gelekî mezin bû. PKK li Sûriya Be'sî bû, li li Îranê Pasdar û Heresewrî ye, li Iraqê Heşdi Şe'bî ye û li Tirkiye jî Eteturkî ye. Yanî PKK ew desteka ku dijminê me bi kar tînê û pê şerê tevgera azadîxwaziya gelê Kurdistanê dike. Ev xeletiye û gel yanî me gelek derîbek bacek mezin me da ji vê xeletiyê. Ya di dua li ser bersiv li ser pirsa te wek min gotî wextê ku Amerîka Amerîka nêzîkî bi roja nêzîkî hilbijartinên xwe dibe. Yanî dezgehên desthilatdariya Cumhuriya li Amerîka divê siyaseta xwe ji kêmanî ve siyaseta xwe ya derve hinekî ronahî bike û hinekî çaksaz bike. Ji bo karibê yanî siyaseta demokratiya li meselê Şerq el Ewsat de ne gelekî wadih e, ne dijî Îranê ne û nabêjin yanî wek dibe dijatiya xwe ji Tirka ve hinekî elan dikin lê siyaseta cumhuriye wadihtir e ji ya ji ya demokratiye. Li vir wê wekû xwendin û wekû nêrîn destek û milîşyatên ew împeratoriya milîşyata yê şîe mezheb yê ku Îranê çêkirî li Sûriye û li Iraqê wê nemînin. Wextê ku bima li vir ez dixwazim tiştekî bînim bîra bînerên xwe Kazimî Kazimî ne di hizbek siyasî şîe mezheb de ye, erê şîî ye, lê Kazimî ne li gel teyarê Sedrî ye, ne li gel teyarê Dewletil Qanûn e, ne li gel wek dibê Mecmûa El Fethe an jî va mecmûa ev partiyên sereke yê şîe mezheb, Kazimî ne bi ser wan ve ye. Kazimî wekû lîberal, wekû teknokrat dişixule. Kî piştgêriya Kazimî dike û kî Kazimî bi çi qewetê berberiya van hêza hemûa dike? Mana helbet divê qewetek hebe ku heta Kazimî bi dengê bilind dibêje ez ê li hember mîlîşyata bisekinim û sîlah namîne ji bilî sîlahê dewletê. Wê herêma Kurdistanê bê. Yanî Amerîka wextê ku ji Bexdayê vekişiha bi weke dibê bingeha xwe bir Hewlêrê xurfet emeliyata xwe bir Hewlêrê ji bo karibê hinekî mirûnet bişuxilê ji bo mesaheta munawerê li cem çêbê. Yanî Amerîka nikare muwezifê xwe li Bexdayê bin top barandina mûşekên navê çine Katyoşa û Matyoşa de bihêlê û mufawedatê diplomasî û hîwarata bi Başa destekên Mamosta Îranê van Abdurrahman. ehzabên siyasî yên bi ser Îranê ve bike. Mamosta Amerîka Abdurrahman. ji bo ku nexelitê û ji bo terîba wê gelekî kêm bê, muwezifên xwe, kewadirên xwe hemû kişandin ji bo karibê şer bike. Yanî ji bo wilo ez bêjim Amerîka wê bi tundî şer bike, wê şerê pkk jî bike, wê şerê va milîşyata jî bike û rojê nêzîk ez dibêjim belkî hinekî zehmettir bin ji vê milîşyata yê wek Xezalî wextê ku tehdîda dike Xezalî zanê ku wê herê yanî wek dibê mecbûr e tehdîdê bike ji ber evana wê li ber linga herin yanî Carekî min got ez ê dîsa bêjim wextê ku Trump hatî ser hukm got ev xirabiya ku Obama kirî du dewrê întîxabî jê re dibin heta em karibin teshîh kin. Ev mîlîşyatê Heşd Şe'bî Obama û Demokratiya çêkirin. Yanî wê hinekî zehmet bin ev mîlîşyat şerê we lê wê bibê û ez dibêjim ev wek divê divê me ev merhele merhele Tunekirina edewatên Îranî û di nav wa de pkk wek wezîfe wezîfa wê nema. Baş e, di dawî de gelek spas ji bo çalakvan Fêsel Elî ku tu li gel min bûyî, herwiha gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Abdurehman Gelo ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.